Merhaba bonu. Dîsa em bi dabaşek tijî zanîn û zanînê kesnezan bi hev re ne. Hûn van zanînan li cihek din peyda nakin. Ji ber wê jî dil û heta dawî temaşe bikin. Dosto hevalên hîne bîn abûne bibin abûne, weşanê ber bikin û bikînin girseyek hê mezintir. Ev kanala we ye. Kanala jinî ve keşifkirina nayenzanînên zimanê Kurdî ne. Ji av û nan û hewayê zêdetir îhtiyaca me bi Kurdan bi vê kanalê û kanalê wekî vê heye. Em kanalên xwe mezin bikin. Em li Bakurê Kurdistanê derevê pergalek xweser de ne. Bêguman zimanê vê pergalê yê bi Kurdî be û siba disba di dibistanan de wekî fermî perwerdeya Kurdiya dest pê bike. Ji bo mamostayên vê perwerdê û bi 10,000 xebatkarên din kesên Kurdî baş bi kar tînin yê lazim bibin. Em çi qas hazir dest bi pêvajoyanî bikin, em ê ew qas bibin layiqên xeyarên cangûriyên xwe û ew qasî di jiyanê de şa û serkeftî bin. Dosto hevalên guhdar dikin dikarin bêjin em ji xwe hazirin. Ama ne wisa ye? Belkî di aliyê siyasî de em xwe paradigmayek bê hemsal bin. Ama di aliyê ziman, dîrok û huner de em ew qas nebaşin. Di navbera me û Kurdiya esîl de kendalên Kürd çêbîne û ji bo derbaskirina va kendalan xebatek cidî pêwîst e. Belkî dîsa pirsa ma çi pirsgirêkên me û zimanê perwerdê heye? A her roj Üniversiteyên Rojava bi sadan mezûn didin û xwendevan kefiyên kesk û sor û zer li ba dikin were kirin. Bêguman ev şadîtiyek bê qiyas bi me jiyan dike. Ama nayê wateyê qisîrên wê yên zimanî ji holê rabîne. Kabla ev hewaya mayîn û nemanê ji holê rabe û derfetên hizrandinek azad çêbe, hingê em ê bi hev re di qada ziman de qîyametê bibînin. Yani em ê di vî zamanê teknolojiya zanistî derketê lûtkê de bi kir, ko, teqqez û hişmendiya dersan bidin û zanistê şîrî ve bikin. Gelî zehmet e. Ez vê ji halê zimanê perwerdeya Mahmûr dizanim. Di encam de Rojava binyata zimanê perwerde xwe li ser zimanê perwerdeya Mahmûr avakir û rewşa zimanê Mahmûr jî li holê ye. Ez vê wekû rexne nabêjim. Rewşa halê hazir li holê ve dibêjim û kesên di vê qadê de xweyîgotin hişyar dikim. Belkî heta niha rewşa me ya siyasî civakî dest nedida em ziman, dîrok û huner û wekû giştî zanîn û zanîstên xwe yên civakî zêde bêxin rojev. Ama hêdî ew hêncetên me jî ji holê radibin. Bêguman dema wextê wê hat ez ê bêdidil rexneyên pir tûj û dijwar jî bikim. Ama ne niha. Helbet rexneyên çêker û avaker. Me di vîdeoya borî de gotibî ez ê di vê dabaşê de pergala rabin bi felsefeya zimanî ya şexsiyetên dîrokî re hevrî bikim. Gelo binyatek dîrokî ya vê pergala ez dibêjim matenê tîpê hatiye barkirin. Pey bi pergala rabin pêk hatiye heye yan na. Biya min dîroka zimanê mirovtiye hemsalê hevin. Ama ez ê ne behsa dîroka ziman bikim. Li gor belge û jêderên di dest de behsa dîroka pergala rabin bikim. Em ji panînî dest pê bikin. Ama ji beriya derbazî meseleya panînî bibin, dixwazim tiştekî bêjim. 27 mijdarê cejna dayîkbîna me bî. Cejna mîladê. Bi qewlên Kurdên me êzîdî em dikarin bêjin cejna xwedêdanê jî. Me cejna xwe pîroz kir û em cejna we jî bi hemî dil û mergên xwe pîroz dikin. Dixwazim gotinekî bêjim ez derbas bibim. Niha em ji hemî vê dawiyê berê ne wisa bî. Vê dawiyê em ji hemî cejnê xwe re dibêjin cejna vejînê. Yaw
گوتن دمده قدانه ما گوتن برهانه ما قلانه گوتن ججنا وجینه بازده تواغیه اف ججنا 27 مجداره ججنا دامزراندنا پککه ججنا دایک بینیه هم دکارش وره بیشن ججنا میلاده آنجی دکاری بیشن ججنا خوده دانه آنجی دکاری بیشن ججناش دایک بینه آنجی نفک دله بکه انجام ده ججنا میلاده وجین پازده تواقعه که تماشا که که ده بخواد که به جشن وجینش پازده تواقعه به جشن وجینش 27 مجداره جشن وجینه که مگمایه همش نوروز رجی به جشن وجینه همی به جشن وجینه ما گوتن برهانه پشتی و گوتنه پیشنهاد من yani kesin karara ve mesele edin. Lisel ve bisekmin hamicezine vecine ne ben? Ne hem der bazı felsefeya sankskriti yani zamanı sankskriti ye panini rezmanavi nivîsandî her kim belge o zanîn destê me de li gur wa em taxibin. Em destpêkê Panini kiye wê bidin naskirin û piştre devam bike. Panini ji beriya zayînê di sed sala pêncan de li Bakur Rojavayê Hindistan li ser tixûbê Pakistana roja me jiyan biye. Di berhema xwe ya bi navê Aştat Yayî de Aştat Yayî bi nêzî 4000 qewlên tûrehkirî zamanı sankskriti penasay kiriye. Peşvanê mantıqa indiolostika modern o rezimana şekliya zanista kompüterê tê qebûl kirin. Pergala zamanî ya sankskriti ku Panînî nivîsandiye di roja me de jî wekû rezimana herî safî û balandî ya dinyayê tê hesibandin. Panînî binyata pergala xwe li ser bi qewlên bidawî û hevokên bêdawî ava kiriye. Qewlên bidawî û hevokên bêdawî. Yani bi radengên sînûrdar û wateya wan sabît avakirina wateyên bêdawî. Panînî mantıqa ziman di pasêre ve her du qewlan. Yek Pakriti yani zamanê wa Pakriti ra zamanê me ra o Pratyaya Pakriti o Pratyaya yani ra o bin ra. Di sankskriti de her peyv jirayek sabit û teheldir tê türeh kirin. Panînî ji van radengan re jî dibêje datu. Ra. Yani jî em bêjin radeng. Pankrîtî raye, datu radeng. Ji lêkirinên li ratên kirin cure er ku berê wateya peyvê kîj dikin re jî dibêje pratyaya. Bi hevgihandina datu û pratyayan hevokên bêdawî tên ava kir. Panînî dibêje bi radengên wateya wan sabît yani bidawî bi binra, pêşgir, paşgir û dançêkeran hevokên bêdawî têne ava kirin. Em dikarin vê wisa jî formîle bikin. Radeng sabît, komkirin binra, deng çêkir, herikîn, encama wateya bêdawî. Heke li bîra me mabe qanûnên fîzîka kuantum jî ji heman formûlekirinê pêk dihat. Piçik, sabit, komkirin, pêl herikîn, encame enerjî heyber. Ya hebal keştir, di rêzimana sankskrîtî de jî wate ne li peyvê li tîpê hatiye barkirin o kilîleyên radengan hene. Panînî
pergala xoya zimanî wekû pratyahara komkirin şîva sutra komkirin datu. Yani ra komkirin bin ra encame ra bin ra. Erni vekî ra bin ra ya. Jiberiya miladi 100 sala pênce yani 500 sala. Wekî roja me Panînî zêde li ser sembolên em jê re dibêjin tîp neçûye. Li ser dengan çûye. O di pergala zimanî ya wî pêşxistî de 14 dengdar, suhûsê nedengdar, 47 deng hene. Bêguman em nikarin di vîdeoyekî de van dengan hemiyan şîrve bikin. Ama em ê çend dengan wekû mînak bidin. Pir balgêşe pergala zimaniya Sanskritî de jî yani ya Panînî pêşxistî de jî a bîyîne yani dengçêkera bîyîne a. Ra tevgere dîsa wekî di zimanê me de pergala ra bin ra tevgere. Mê temamkirin giştîtî İ ali ve kolin yani uyaspehi parastın. Hel yani radenga hel ligur pergala meya rabin re o ya rabin ra o ya panini kimeki tersitiyek heye. Dixwazim li vê de kêmek dikara radenga ra û hil bikim. Di zimanê Sanskritî de ev her du radeng wekû dengdar hatine pênasekirin. Heman wekû pergala ra bin ra, ra li wê de jî tevgerê sembolîze dike. Ama hil herikî ne. Yani li gor ji me re hatî û belge û zanînê di destê me de hil herikînê sembolîze dike. İhtimal heye bi demêre û di wergerê de şaştiyek hatibe kirin. û hil jî heman wekî Kurdî bilindî qedirtiyê sembolîze bike. Ji ber ku hem Sanskritîya Panînî û hem jî rabin raya Kurdî ji dualîteya xweza û jiyanê jê derdibe û di gerdûnê de sembola herikînê av e û ew jî bi vê tîpa niha Tirkî de dibêjin ve em dibêjin av tê sembolîze kirin. Dîsa heke were bîra we me di pir dabaşan de behs kiribî. Cenvanê Üniversiteya Harvard Profesör Doktor David Pich di sala 2018 de ji tevayê cîhanê notu du zaneyên zanistên eleqeder kom dike û demek dirêj li ser rayê malbata zimanê Hint Awropa lêkolîn û nîqaş dikin. De encam de meqaleyek navdar dinivîsin û di vê meqaleyê de dibêjin ji beriya zayînê di navbera 73,000 sal de ji Zagros du koç ber bi Hindistanê ve çêbîne. Ev Kurdên ji Zagros hatîn zimanê xwe fêrî Hindiyan kirine û şehristaniya da xirbeyan. Hena bi Tirkî dibêjin ya haraba. Şehristaniya da xirbeyan ava kirine. Yani David Pich û hevalên xwe ji me re dibêjin maka zimanê Hindî Kurdiye û ev zimanê Sanskritîya Panînî rê zimana wê nivîsandî binçîneyek ya zimanê me ye. David Pich dibêje ne ez. Ji ber wê dibêjim ihtimala kilîleya hilê şaş hatibe pênasekirin heye. Yadin jî van her du radengan bi kilîleyên xwe yên navdar bandor li hemî zimanên cîhanê kirine. Di navbera salên 1919 1937 de Jakob Grimm gramera Alemana dinivîse. Hingê di navbera Katolîk û Protestanên Xristiyan de têkoşînek pir dûj û dijwar heye. Katolîk dibêjin ziman xelatek ya Xuda ye û
o protestan jî dibêjin ziman di pêvajoya dîroka civakî de wekû heynek çandî pêk hatiye. Yakob Grimm di nameyekî ya xwe ya ji alimên Katolîk re nivîsandî de dibêje ziman di pêvajoya dîroka civakî de wekû çand pêk hatiye. Pêkhatiye ya çandê pêk hatiye. Ama remzên pîroz yên radenga ra û hil hene lê ez nizanim çin. Ez di Kurdî de kilîlên ve her du radengan bi qewlê girêm remzên pîroz hildigirin. Çawa şîrove dikin? Ra kok tevger hil bilind bi qedr. Bêguman pîrozin ev remz. Yani wateya hildigirin pîroz. Sebebê girîm xwe negihandî me'neya van kilîleyan, kilîleyên pîroz, ra li Kurdistanê ye û di navbera fonolojiya zimanê girîm rêzimana wî nivîsandî û fonolojiya Kurdî de, yani fonolojiya ra de pir guhertinên pir mezin çêbîne. Dîsa em li vê de dixwazin behsa formîlek ya panênî bikin. Hema jî veke Panînî yani kilîleyek ya ava kirî, formîlek ya kilîleya ava kirî dibêje aum. Em ê di ekranê de jî binivîsin. Yani em bêjin auma meşhur ya panînî. Aum. A, M. Aum. Panînî dibêje a bîn. Bîn me goya Kurdî de jî bîne. Parastin. Ev deng Kurdî de hûn dizanin deng çêkira spehîtî û serkeftiniye li vê dê parastine. Mê temam kirin. Aum. Panînî aum ça formîle dike wekû bîn parastin û temamkirina gerdûnê şîrove dike. Panînî aumê wekû bîn parastin û temamkirina sê pêvajoyên gerdûnê formîle dike. Na em pergala zimanê Sanskritî ku em ji rê zimana panînî fêr dibin, o pergala rabin raya zimanê me hevrê bike. Yek, panînî dibêje birayên bidawî avakirina wateyên bêdawî. Ez dibêjim ev fêrsê zimanê me ji bîst û yek radenga hatiye tûrehkirin. Yani zimanê me ji bîst û yek malbatên peyvan hatiye tûrehkirin. Ez va malbatên peyvan ku her yekî ji radengekî tê tûrehkirin re dibêjim kombînasyon. Yani bifikirin ka çend hazar peyvên zimanê Kurdî hene, hemî ji bîst û yek radengan hatine tûrehkirin. Radeng. Panînî çi dibêje? Rayên bidawî, yani bîst û yek, me ne bidawî ne, bîst û yek heptinê ne. Wateyek bêdawî. Formûla wî herî meşhur ev e. Du dibêje wate ne li peyvê li tîpî hatiye barkirin. Yani ew dibêje li deng hatiye barkirin. Ji xwe li xala qîyamet rabî ya pergala rabin rajî ev e. Ji ber ku ez dibêjim wate ne li peyvê li tîpî hatiye barkirin, qîyamet radibe. Em werin auma panînî. Panînî dibêje a bîn o parastin û me timamkirine. Ev jî tê wateya me gotbî sê pêvajoya avakirina gerdûnê. Bîn,
parastin o tamam kirin. Heke em ve bi qewlên Kurdî re hevrî bikin abî o deng çêkera spehî serkevtî mêtiye. Niha belkî li vê de mê piçekî li we ters were ama ne ters e. Di Kurdî de jî heman wateyê hildigire. Mêtiyê sembolîze dike û di pergala rabin de navenda bîyînê mê ye. Mane dema em mê rabin dikin dibêjin mê navend mirov. Yani di navenda her tiştî de mê heye. Tiştekî xwezayî ye, mê zadar e. Ama heke em bixwazin tam û di heman wateyê de ji awma panînê re berambertiyekî peyda bikin, yani bîse na ye. Yani bîyîn se parastin na giştartî temam kirin, parastina temam kirina bîyînê. Dîsa bîya min di Kurdî de wekû şînber beramberê awma panînî xwestiye. Yani hevdenga axu war o setî. Çalek ya parastina axu war. Belki ev piçekî bi tesîra modernîteya vê dawiyê wisa evê dikirine aslında di rastiyê de wextê mirov vî zamanî difikire wê de çalek ya axu war heye. O parastina wê heye. Tiştek dinîne yani axu war o parastin xwedê jî ev e. Em ê niha jî di tabloyê de yani di ekranê de jî binivîsin. Pergala rabin ra o pergala Sanskritî ya panînî hevrî bikin. Di panînî de yani Sanskritî de mena binyat datu ra. Di Kurdî de radeng. Amrêzên peyk anînê panînî dibêje pratyaya şandî. Di Kurdî de dengdar, pêşkêr, paşkêr wateya menê. Ra wateyê hildigire di pergala rabin ra de radeng wateyê hildigire kilîle. Pêkhatina peyvê di panînî de zincîra tûrehkirinê di pergala rabin ra de radeng deng çêker. Pêkhatina peyvê di panînê de zincîra tûrehkirinê di pergala rabin ra de radeng deng çêker kombînasyon. Ontolojiya ziman hilberîna xwelexkar yani panînî dibêje hilberîna xwelexkar em di pergala rabin ra de jî dibêjin hilberîna xwelexkar dualîta bîyîn o kirinê. Awayê pergalê panînî dibêje gramera matematîkî o şeklî em di pergala rabin ra de dibêjin pergala ontolojiya radenga. Rêgeza navend di panînî de bi qewlên bi dawî karanîna bêdawî di pergala rabin ra de jî bi dengên bi dawî yani bi radengên bi dawî wateya bêdawî. Wekî em temaşe dikin dibînin di navbera pergala rabin ra o pergala panînî ya ji beriya mîladê 500 salan nivîsandî de hema bêje 4-5 kêmzê de ferqek nîne. Ya herî girîng ew jî dibêje watelîtî pê hatiye barkirin. O peyv bi pergala rabin ra pêk hatiye. Pratyaya yani datu o pratyaya ew wisa bi nav dike.
وکی ما به هفره دیتی جبریا و 10525 سالا پانینی رزمانا سانسکریتی به پرگالا رابن را نویساندیه. یا هیوال گشت پالکشتر انیورسیته هاروارد و نوتو دزانه انزانستن علاقدر ین جهان ما گوتنه کردان سانسکریتی فیری هندیا گریه. وکو داوی دما از دبیجم دا آوانا کردی دا واتلتی به هاتیا بار کرن او پیوا کردی به پرگالا رابن را پیکاتیا زمان اسمان ما خواه هلتینن و لعردی دد. بالکیشه چارکیم 5 بلکی جی همان تشتین جبریا 10525 سالا پانینی گوتین دوباره دیگه. اما ام ویجی جبیر نکن. اف زمان گردونیه او پرگالا رابن را جبریا پانینی به 10,000 سالان ستین ما کردان بکار آنیه. از دیویدوها پشتی ویده فلسفه زمانی هر مسیح دیمیتیولوژیا گرک ده خدای قاصد سمبولا زانین زمان و ذهنیت و بیجم. حتی به هر مس بمینن ده خیر و خوشیه ده. نه بخاطره و